Rawîn di demekê de ku wê roja Pêncşemê Erdogan Trump bibîne û di demekê de ku Trump baca zêde li ser hemû welatên dinyayê datîne, Tirkiye bac betal kir. Sedema vê yekê çi ye gelo çi pêwendî bi seredana Erdogan heye? Bêguman pêwendiyeke rasterast bi hevdîtina Erdogan û Trump heye ku piştî heşt mehan ku Trump carekî din bû serokê Amerîka, ew ê digel Erdogan roja Pêncşemê hevdîtinekê pêk bîne. Demeke dirêj e Tirkiye hewl dida yanî mewhîdekê ji Trump bistînin. Hewlên gelekî zêde hebûn da Erdogan û Trump hev û din bibînin lê ew yek heta niha pêk nehatibû. Dewra pêş ku Trump careke din jî serokê Amerîkayê bû, di navbeyna Tirkiye û Amerîkayê de problemên gelekî zêde hebûn. Ew qeyrana aborî ya ku heye wê demê dest pê kiribû. Her wekî din li ser meseleya Qeşe Brunson kêşeyeke zêde derketibû. Navbeyna her du welatan bi mijarên weke Rojhilatê Behra Spî, geşedanên li Sûriye, her wekî din şerê di navbeyna Ukrayna û Rûsya de, her wiha kirîna S 400an ji Rûsyayê navbeyna her du welatan gelekî ragêş bûbû. Bacên ku li ser Tirkiyê hebûn hatibûn girankirin. Lê niha êdî diyar e rûpeleke nû vedibe ji ber ku Trump jî beriya çend rojan ragihand ku ew ê li Koşka Spî mazûvaniya Erdogan bike. Got ez bi vê yekê jî gelekî qayîl im. Di navbeyna her du serokan de helbet mijarên girîng hene ku bêne axaftin, gotûbêj li serê bêne kirin. Ew mijarên ku wê gotûbêj li serê bêne kirin hin aliyên sêyemîn jî eleqedar dikin. Bêguman Lê meseleya bacê, rakirina bacên giran li ser kelûpelên Amerîkê helbet eleqe bi vê hevdîtinê heye. Beriye ku Erdogan digel Trump rûne, Tirkiye dixwaze hinekî yanî rewşê atmosferê piçekî nerm bike li hemberî Trump ku kêşeyên ji hêla Tirkiyeyê ve nemînin ew bacana hatine rakirin. Tişta balkêş ew e beriya ku Trump û Erdogan ragihînin ku ew ê hev û din bibînin, Serokê CHP'yê eşkere kir ku Di navbeyna Erdogan û kurê Trump de hevdîtinek hatiye kirin. Di wê civînê de jê rica hatiye kirin ku hevdîtinekê di navbeyna her du serokan de pêk bîne, hazir bike, amade bike. Ew yek bû sedema nîqaşên cuda. Heta Ozgur Özel got ku wead hatiye dayîn ku 300 balafirên Boeing ji Amerîka bêne stendin. Piştî ku Ozgur Özel ew agahî ragihand, hate aşkerekirin ku wê hevdîtin pêk were. Di navbeyna Erdogan û Trump de meseleyên ku bêne gotûbêjkirin yek ji wan meseleya F 35 an, meseleya F 15 her wekî din ev yek hem ji hêla Îsraîlê ve hem ji hêla Yunanistanê ve bi dîqeteke zêde bi balkêşiyeke zêde tête şopandin. Îro hem medyaya Yunanistanê hem jî ya Îsraîlê ez bêjim manşetê xwe li ser vê mijarê danîne. Ji hêla Îsraîlê ve bal ji bo F 35 an tê kişandin. Dîsa Yunanistan jî ji bo F 16 û 35 an dilnîgeraniya xwe tîne ziman bi raya medyayê wê ev hevdîtin roja pêncşemê pêk were lê tişta ku Kurdan eleqedar dike jî di nava vê tiştê de heye mesela Sûriye û Rojava ew ê Erdogan ji Trump çi bixwaze Trump ew ê ji wî çi bixwaze û çi encam jê derkeve tesîreke çawa li ser Rojava bîne ew yek jî di rojên pêş de weke mijareke girîng em ê bişopînin. Gelekî spas Rawîn Stêrk ji bo zanyariyên ku te ji Stenbolê dane me.